Hewal û zanyariyên nû berdewam li ser dîtina gûrên bi komal li Şingalê tên. Em berev dîtina gûrekî diyê bi komal diçîn li xana Şehwaniya li rojhilatê bajêrê Şingal. Evê dikale mêr ma nikarîm xelas kin. Li vê derê de man. Ma got mê piştî wê hingê ênê bi rojekê di duwan ma nikarî û ev meqbera wan ev delîl vayê xwe ya ya. Tibziyê di bavê min in, kerasê wan evaha xwîna wan e li vê derê kuştîne. Dîdevan li ser dîtina vê komalkujiyê dizor in. Min nehijmartin çendin bas şev bû san mesela nehî şevê Xwedê seyekî ser bû xwe jê dada min ser daye alî ez çûme û hatîme dîsa hatiye ser. Di heman dem de endamekê Lijna Cînûsayîd nasandina keysa Kurdên Êzdî li Şingalê ye bo komkirina datayên rast yên komelkujiya. Ez hatîme vê derê li gel tîmê xwe da em edîlêt qanûnî kom kin, em meqabirêt cemaî keşif kin. Bi rastî Şingal wek bajar hatiye wêrankirin. Şuxlekî tewthîqê û komkirina edilla gelekî mezin jê re divêt. Rêvebera Giştî ya Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di seredanekê de bo Şingalê biryara danana baregayekî Lijna Komelkujiya li Şingalê da. جەنابی قایمقام بەرچاوڕوونی با بە من بزانم تیمەکانمان لێرە ئەتوانن بمێننەوانێ و شوێنیان بۆ دابین ئەکرێ، ئەگەر شوێنمان بۆ دابین بکرێ واجبی سەرشانمانە بمێنینەوە. داوا ئەکەم لە سەرۆکایەتی هەرێم، سەرۆکایەتی پەرلەمان، سەرۆکایەتی حکومەت کە هاوکاری خەڵکی شەنگال بن، هاوکاری برا ئێزیدیەکانمان بن. Li dema ke DAIŞ dest bi ser Şingalê de girtî, zêdetir ji 5838 Kurdên Êzdî ketine destê çekdarên DAIŞ. Ji niha jî de hin gûrêt wan têne dîtin, hindê dijî li nava destê wan e û hin jî rizgar bûyne. Bi cihbûna Lijneya Gûrên bi Komel li Şingalê hîviyeka geştir e ji bo Şingaliya da ku zîtirîn wext ew gûrên bi komelê hatîne dîtin, rifatên wan derbêxin, her yekê turbeka xwe ya taybet hebît. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.